Hîva Sor a Navdewletî daxwaza derxistina 62,000 mirovî ji kampên Sûriyê kir. Hîva Sor a Navdewletî ragihand ku dibe bêhtir ji 62,000 kesî ku ji wê komê bêhtirî 70 li ser sedê zarokên ji nava kampê werine derxistin. Daxwaza Hîva Sor piştî serdana Peter Maurer, Serokê Komîta Navdewletî ya Hîva Sor ji kampa El Holê re li deverê di bin kontrola Qesedê de hat. Peter Maurer ragihand ku bi dehan hezar zarok di kampa El Holê û kampên di de dimînin. Her wiha bi hezaran girtiyên mezlûm û tu zembên zarokan tune ne ku yek ji malbatê tohmetbar be were girtin. Serbar kir ku gelek zarok sêwî ne bê bav û bê dê ne yan jî ji bav û diyê wan dûr xistine. Maurer serbar kir ku dibe sînorek ji va êş û azarên ku bi derheqê mirovetiyê û li zarokan tê û li pêş çavên hemî hêz û rêxistinên navdewletî encam dide were danîn. Tê zanîn ku li Sûriyê 1293 kampên derbideran hene ku di nava kampa de du milyon û 44,000 kes dijîn û hejmaran xwedî pêwîstiyên taybet nêzî 199,000 kesî ye. Li gorî Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku 167 kes ji sermê hatine kuştin, ji wê hejmarê 77 zarok in.